Silav û rêz. Penaberekî Rojavayê Kurdistanê ye. Kurê Serê Kaniyê ye. Nivîskar e, çîroknivîs e, her wiha romannivîs e. Xwedî gelek berheman e. Di warê wêjeyî û şanogeriyê de gelek kar û xebat û lêkolîn kirine. Di berhemên xwe de jî ber çav girtine. Nexasim lêkolînek ji 14 salan ve tê de kar dike. Li Rojavayê Kurdistanê nikarîbû xwendina xwe berdewam bike. Lê li Herêma Kurdistanê derfet jê re vebû xwendina xwe berdewam kir. Ji zanîngeheke Brîtanya bawernameyeke şanaziyê wergirt. Mêvanê me di hevdîtina taybet ya îro de Mamoste Nûr Şewqî ye ku li vê derê bi me re amade ye. Mamoste Nûr dem baş. Spas ji bo amadebûna te. Spas. Di destpêkê de pirsek divê were kirin yanî Nûr Şewqî kî ye? Xewnên wî li Rojavayê Kurdistanê çi bûn? Çawa li Herêma Kurdistanê ew xewn karin bêjin beşek ji wan xewnan hatin cîbicîkirin? Bêhtir Nûr Şewqî xwe di nivîsînê de dibînî yan di şanogeriyê de yan di geşepêdana mirovî de yan her wiha di ragihandinê de? Eger pênaseyekê tu ji me re bidî ke. Saet xweş, gelek saet xweş mamosta. Nûr Şewqî Goranî Serêkaniyê me, ji bajarê Serêkaniyê me. Nivîskarê çîrokê me û romanê û şano. Di dema dawî de ez ketim warê geşepêdana mirovî. Ez xwe bêtir di nivîsandinê dibînim. Lê ev babeta geşepêdana mirovî bi xwe min dî pêwîst e ji miletê min re ji ta ez ketimêkê. Bi kurtayî ev e. Xewnê min a di dema ez bajêr de bûm ez xwend min dixwend di dibistanê de. Xewnê min ku ez bibim derhênerekî şano ya derhênerekî televîzyonê. Wilo yanî tesîra me bi televîzyonê çêbû. Kêfa min ji şano re dihat, ji akteriyê re dihat, ji derhêneriyê re dihat. Le sed mixabin mesela mektûm li qeyd cinsî tune bû, nasname tune bû. Me nehişt ku em bigihên astekî ez xwendina xwe yê zankoyê jî temam bikim ya ez xwendina xwe berdewam bikim. Ne ez tenê, ez bûm xwe em ji min meztir bû jî ew jî nivîskar e bi navê Dîlan Şewqî. Romannûs e û helbestvan e. Silavên me jê re. Spas dikim. Em her du ji medreseyê derketin yanî fesla qerara fesla me hatî. Me temam nekir. Ew xewn di me me got çû. Le hebûn di mal de ê ku me germ dikirin. Yek ji wan bavê min û diya bû. Bêtir û xuya dikir û îstîab kiribû çi çê dibe yanî têgihiştî bû. Ê em şikestibûn di gora neşkêne yanî hûn kurd in ew jî rêcîm e. Kesê nasname di 62 ya ji me stan tekez bi tirs ji me. Ana jî wexta berra we didin ji medresê xwe tekez ji we bitirsin. Ku hûn mêr in têkeliyê bi xwe bikin yan ala gewr rakin ji wan bê hûn tune ne. Ew gotin ji birastî ji me re bû wek destpêkekê û na asba divê ez xwe ava bikim. Û bi rastî yanî mecal teng bû jî wê çaxê derfet teng bû yanî meselê Newroza bû. Şano bû kurte Çalakî sînordarkirî bû. Haw haw ew bû ew bûn zêdeyî wa tune bû. Tevî ku me me hewldan da ku em tiştine di merkez seqafî çêkin la kurd bû me dûr dixistin. Heta ev bûyerê çêbûn ev şoreşa çêbû li Sûriyê û bi wê bajarê min cara yekem çû Serêkaniyê. Ez berî wê hatim vir. Ez hatim ez xwedî proje bûm ez hatim. Projeyê televîzyonê bûm wek sînarîstek wek encamek li cem û di çîroka de û di romanê de û şano de xewnê min ku ez werim her tiştê xwe li vir cîbicî bikim. Li ew derba serê kanî hinkî min rawestan ez mecbûr bûm li dû zarokê xwe kevim. Dîsa min dî û derfet pir fereyî li Kurdistanê ku ez kam xewna xwe bi cî bînim û min bi cî anî. Min beşekî pirî mezin min bi cih anî. Min ji xwe re jî bi cih anî, min ji zarokên xwe re jî bi cih anî. Lê hîn tişt neman. Ez ê wan jî bi cih bînim înşallah. Ew tiştên ku te bi cih anîne çi ne? Yani heger hinekî tu bi Berî her tiştî xwendin bû. Xwendin cem me pir êşek bû ku min xwendina xwe temam nekir. Ez negiham qonaxê ku ez derbasî peymangeha em bêjin Mehed Finûn Cemîle yanî ji bo derhêneriya a şano ez bixwînim. Ev cem me derdek bû. Wexta ez hatim Herêma Kurdistanê jî. Ew derfet ji te re vebû. Hat li vir vebû cem e. Ez çûm jî mehed, mehedê Finûn Cemîle bi şehada niha jî qebûl dikirin. La min dî yanî xwendevanên gişt emrê li zarokê min de bin. Me pir giran xwe dît. Hinekî zehmetî ji te re çêkir. Min got baş an ez ketim derfeta geşepêdana mirovî. Ez çima di vê de ez temam nakim. Bira ez di beşa şano de nivîskar bim û encamên min çêbûne. Bi rastî bûbû du sal sê sal jî zêdeyî sê sala jî ez ketibûm warê geşepêdana mirovî. Min xwendina xwe îca dest pê kir ku tiştê ku di warê xwendinê de li Rojava temam nekim min li Herêma Kurdistanê min temam kir di riya onlayê re. Ew jî bi sedema korona saet xweş korona re carna tişê baş jî heye ji tişê xerab re. Ha di riya wê re bi rastî min xwendina xwe temam kir di camiatê ê Camia Havana de û korsine taybet ji akademiyê taybet min birin macistêr jî û heta Ez ez bêjim bawernameyeke fexrî şanazî dane te eger hinekî tu Tu hinekî baş bi hurgulî behsa vê yekê çawa wexta ku tu wergirtiye, navê te hatiye, hestên te çi bûn? Walla em min teweqe'a vê meseleyê kiş nekir. Yani min teweqe'a kir ez dixwînim. Sal û nîvekî xwendinekî online e, mukethef yani pir ser hev e. Yani ku wer beramberî em bêjin belkî ne zankok peymangehekî. Ber wê yani mulo me fehm kir. Le min nizanîbû ku bi rastî peymangeh e, zankoyê. Zanîngeh. A. Me xelas kir, min temam kir. Dişopînin. Di warê geşepêdana mirovî dişopîn ez çi dadixim, çi vîdeoyî, çi çalakî. Bi rastî tu jî gelekî çalakî yanî bê vîdeohatên te gelekî belavbûyîne û yanî di warê geşepêdana mirovî de. Ewan jî dît yanî ez jî yekî kurd im xaneyê nav kurda dikêm bû. Ev kar, ev kesê çalakiyê dikin di vê warê de kêm bû. Êm dî yanî ji min qal kirin muderbê me ê ku yanî me tedrîb dikir dida xwendin min tu mureşeha şehada kir. Min got belkî şehadak teqdîr ya şehadak spasî yanî. Min got saet xweş we çi da min baş mala wa be. Got yanî tu napirsî min got na. Xewna min xwendin bû min vê bi serî kir. Çi wer bê kêfa xwe min qedand yanî. Nema yanî ew şehnaziya min pê dikir min temam kir yanî. Xewna min bû yanî şixulê min keskî tune ye. Got de surprizek heyî bê em ê ji te çêkin. Wexta ku em nasnama te bişînin em ê bi dest ji te bişînin. Koronayê îhtîfalî jî em nikan bikin. Yanî kêfxweşiyê kesê ê ku temam dike xwendinê nikanin. Me çekê tê jî şandî. Çekê tê cil û berg ê divê te li xwe kira kum û ew me wê ji te şandî. Ê wexta giha min vekir. Dir'eke û ew nasname a Doktora Fexriyeyê û karneyê camiayê bi rastî porê serê min sekinî kela girîk hat qirka min. Pîreka min got yanî ev buxradê te ra çima wecê te hatî guhertin min got çi ev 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 yanî tiştê ku min xewnayê dî ku ez negêmekê bi xwe Xwedê Teala ji min li hev anî xwaneyê geşepêdana mirovî rast e. Gavên ku yek bavê ji bo tiştê xwe na cîbicî bike rast û min jî ew gavana min Me avêtin, me xwendin xwest, ev nasnama doktorayê ji min re hat, elhemd ji Xwedê re ku ve ji min re hat, min ve ji dî. Got yanî tu temam bû? Got min got na. Hîn ne dest pê kir, divê tiştê xwe îcar ez pêş miletê xwe kim. Tu berdewam bikî. Na ez bidim wan îcar. Tiştê ku ez fêr bûm divê ez bidim xelkê xwe, divê xelkê min jî bi suriştî jiyana xwe temam bikin, bi xweşkayî zanibin armancên xwe ne çawa cîbicî bikin, nexasim cîlê ciwan ê gênc. Çalakiyê te di vê warê de çi ne? Berê ku em behsa berhemê te yê nivîsgî bikin, di warê geşepêdana mirovî piştî ku te bawername wergirt çalakiyên te çi ne? Ana wexta ku ew xwendin temam bû, ew şehade giha me, tiştek di projak diket ber me. Naxwazim yanî derxim jî le ez ê wa îşarakê pê bidim. Belê. Ti şaxê xwendina geşepêdana mirovî min nedîtî, ne li Kurdistanê û ne Rojava û ne li perçeyê din a Rojhilat û Bakur tune ye. Di nav Ereba jî kêm e. Fe di hizrê min de ku yek tiştekî amade bike ji vê xwendinê re baş e. Ne ez tenê, ez û kesê pispor. Xwendin divê ev şax cem e çêv. Ku biv xwendinekî sereke û em yanî ciwanê min a têkelî pê bikin. Ne kêmî bijîşkiyê, qet ne kêmî bijîşkiyê. Ev di 2022 ya de înşallah destpêka salê ez ê dest pê bikim. Min e ka çend hebê ku wek min raman bin hizra wan heye bê ku em karin vê xebatê bikin em gihan çi astî jî baş e ku em teslîmê xeyrê xwe kin ew temam bikin lê divê tiştekî wilo çêbibe. Ev ji aliyekî. Aliyek din de min programek berê çêkiribû ez ana beşê di diya çêkim jê. Programek radyo min deh xelek çêkirin, 11 xelek bûn. Ez ê ana 15 xelekê di çêkim. Kurte vîdeo hene. Babet me amade kirine. Ez ê wan jî belav kim. Le tiştek heye mamoste. Ez hinkî wa ez pê sar dibim. Ev Piştgirî, Na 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 qest ez ne ne vê dibêjim. Ev her tiştek din e. Na ez dibêm ev tiştana ji xelkê min re ye ew bi zimanê kurdî ez şîrove dikim. Û ez dibêm qurban û heyran lê gudarî bikin. Tiştekî welê na wek hustranekî gudarî bikin. Li vê gudarî min ez çi dibêjim? Xelkê fêde kirî, xelkê gihayî ast ne. Ku tu bikî tişt ne cem te ye, ez tiştek zêde nadim te. Ez belkî tiştê te na dirust bikim. Gaznam ev ji xelkê me ye û hinkî guh bidin vî canibî. Wallah ji we re ye, ne ji kesek din re ye. Baş e mamoste, em hinekî behsa berhemên te yên nivîskî bikin. Destpêkê te got çîrok nivîs, her wiha roman nivîsî, nivîskarî di warên cuda cuda de. Neh berhemên te hene. Dixwazim tu hinekî bi Ji me re behsa wan neh berheman bikî ka çend çapkirî ne, çend ne çapkirî ne? Taban sed mixabin deh in, ji deha yek tenê hatî çapkirin. Ew jî bi rengekî ne yasayî min li Sûrî çap kir. Min teqdîm kir ew Yekîtiyê Nivîskarê Ereb wek kesekî Sûrî mûlo min dilê xwe xweş kir min teslîm kir. Ê navê yanî ew komçîrok navê Ebeq û Kurdiyê nê teşemes. Yanî bi erebî wilo tê. Naveroka wê giş kurdî, heta yanî enwanê wê, nasnameyê wan a, navnîşanê wê na giş kurdî ne. Piştî pazariya telefon dan me got em ê qebûl bikin la tê ve biguher, ve biguher, ve biguher, ve biguher ew tiştê kurdî. A min got temam ez karim biguherim ji wer vegerîm min got a. Min ji wan sal bi rengek yasayî ne yasayî min çap kir ku ez nikarim yanî bi a wan bikim ji ber wê ji rengê têxin rengekî din. Ez hatim Herêma Kurdistanê min dî çîrokê min a ji wê komçîrokê di minhacê herêmê de tê xwendin di merhela edadî de. Yanî sefa edadî sefa niha tê xwendin. Wê çaxê jî mala min li Hewlêrê bû. Min dî talebat yani emrê zarokê min ê biçûk ji mir tên. Gijî ê vir in ez kemê gijî emrê zarok çi dixwazin vana ji min. Heta yekî got ya esta ji bo Xwedê me qebûl bike hevaltiya me. Tê ne ew xwediyê çîrokê min got erê ez xwediyê wê çîrokê got daketî îmtîhanatê me tişt ne heye em tê nagihên dikar ji me şerh bike ma ew dersa min hîn ne nas kir bê ku tiştê min daketin el kitabê geriyan bi rastî min dî kêfa min gelek bêtir hat ino çîrokê min a tê xwendin ji ji kurdê min re yani min kir tişek kir min tişek baş kir yani inşallah tişek çêtir ez ê bikim yani jê bilî bilî wê min dest bi çîroka kir me Mecmua di diyam xelas kir bi navê. Ev bi zimanê kurdî ne yan? Bi erebî we. Bi erebî. Bêtir bi erebî. Exlebê wan bi erebî. Ez ana werim ser ê kurdî ez ketim çi warê kurdî. Me qutet mexsî em çêkir bi erebî. Quyûd min min celîd qeydên ji qeşa. Taban ev ket beşê ez hatim vir a. Ez hatim vir îcar. Me komçîrokek min çêkir ser yasayên geşepêdana mirovî, qewanîn kewnî ye û qewanîn tenmiyel beşerî ye. Eno ez kêşe jî datînim, ez îlac jî datînim di warê çîrokekê de. Taban ez geriyam nav ereba de bi erebî kesek wilo neşixulî. Di nav kurdê me de kêm e. Kêm. Yanî pirtûka yekem e. Piştgirî cêr lazim e. Bêguman. Min wê jî temam kir. Min got hele bisekin ava çar komçîrok çêbûn. Hele me şano hez kir, me şano te anî te danî alîkî hele ka çi cem te heye. Tiştê em xelas kiribû deh nes bûn. Yani deh nesê mîlodrama şexsek. Erdek şexsek yani. Ew ket kitabekî bi navê Merayê Munkesî re. Na Merayê Munkesî re bû. Bi navê wê bû ez ez bawer im. Ez ketim warê kurdî. Hîn min got bi sekana dem hatî guhertin. Kar em bi kurdî em çi bikin, em kan çi bikin, çi bikitibînin. Şanoya Pelên Zer. Pelên Zer min kitiban ji sê feslayî bi kurdî ew bi latînî, bi kurdiya me latînî. Em ketin warê romanê. Me romana yekem kitiban seba deqa, heft deqa. Ê dirêj, romana dirêj e. Du romanê kin, yek bi navê Rapora Dawî, Teqrîr Lexîr û yek jî bi navê Zakîra Mefqûdeyê. Her di ketin rîwayetekî yanî rîwayetekî romanekî bi navê El Teqrîr Lexîr, Rapora Dawî. Rîwayeta dawî min xelas kir bi navê Meta Seteqtelî yanî kengî tên bikuje. Ew jî di yanî. Babeta wî li ser DAIŞ û di Reqayê de ye. Yanî navbêna qîzek Kurd û qîzek Ereb de ye. Bêtir navbêna wan her dî de ye. Min wê jî xilas kir. Li bû 14 sal ez pirtûkekê dişixulim. Pirtûkekî dîrokî û dîkome. Ew di warê şanogeriyê de ye. A, di warê şanogeriyê de ye. Baş, yanî ew 14 sal in tu ser kar dikî, tu gihîşte çi encamekê? Yanî şanogerî li cem Kurdan beriyê zayînê hebû yan na? Ew çi heye yanî mamoste ez ji te re çikî bêjim, wexta ku tu tu dest bi tişkî dike tu li xelkê dinere. Min dî yanî ereb digotin û şanoyê me ji sala 1893 de George Eliot çêkirî. Tirk digot şanoyê me di eynî di wê demê de yî piştî wê demê yî diriya Yehûdiya çêbû. Îranî wa dibêjin ê ez çi cem in e? Ez wa Kurd çi cem in e yanî? Ana ez ku min çûm ez rûniştim bi hinekî Tirk re bi Ereb re ku ji min gotin dîroka şanoya te heye heye ya tune ye? Ê welatê min tune bû ma ji kuro yê dîroka şanoya min hebû. Na na tune yanî xwe wilo qana dikin. Heta pirtûkeke destê me ew cerîdeyê xebat dihatin û gulan dihatin cem e Rojavayê Sûrî. Jimar bi jimar dihat hîn me dî me yani çalakiyekî şano xweşik heye ji dema heftê de heta dema 96 7 8 heta wê demê bû heta 2000 çalakiyek heye kes ne hene pospor in li Kurdistana Iraqê di warê şano de. Taban Sûrî cem heye ya. Bes ne derfet tune ji wan. Belgehek heye destê. Belgehek dîrokî. Min kir wek meqalekî yanî Min cerîdakê daxist. Ew meqal pirtûkek dijî min hat, yek din hat, bi xwe hat yanî. Bû dîrasak. Min kir kar, min got demek çi heye tiştek bê tiştek tune ye. Ev şanoya Kurdî ê ku ana Kurd dibêjin di 1923 ya 24 de yanî şanoya ewilî ya Kurdî derket divê tiştek berî wê hebe. Divê hebe. Ka ez ê bi dû kevim. Ma hey kitaba em tînin em dixwînin. Ka hela ez ê bişopînim hela ka mesele çi ye. Bi rastî min şopand şopand ez giham demekê û ez wek feroniya me, ez wek yûnaniya me, wek ku ew gotin şano ji mebedê me û ji û olê me derdiketin wê demê de ê ol cem min jî hebûn. Mebedê min jî hebû. Dînê min jî pir bûn. Yanî olê me pir bûn jî yanî zêdeyî yekê bû. Di dema Împeratoriya Mîtanî de û di dema Memleka Mîdî de hat veguhestin. Û di dema Împeratoriya Mîtanî de û Fer'ûniya de têkelî bi hev dikirin. Yanî heta Nevertîtî Kurd e. Qîza Melik Toşertayê dînê xwe neqlî Mesrê kirî, Mesr guhert. Te Mesr guhertî, tu çawa te te welatê xwe neguhertî? Te kes te welatê xwe guhertî? Heta ev dîn fere bûyê û rast hat veguhestin ev dîna piştî roxandina Împeratoriya Mîtanî hat veguhestin Împeratoriya Mîdî ser destê Keyxisrewî û jê pê ve heta giha ku Zeredeşt derket. Ji wê bû yanî jêr digotin Îlahe Şems yanî xwedanê rokê, xwedanê rokê yê. Eynem Zeredeşt xwedanê rokê yanî ew ji kesê ku ê pêşemî pêşî yê ku gotin no hey yek ku vê gerdûnê rêveber dibe. Min da ser hev da ser hev heta bû pirtûkek. Pirtûkek ana 120 min dawiya vê salê min ji xwe re muaskerek çêkir pêş me ez mal derneketim. Ev dû ketim tişê kêm li kur bû min zêde dikir tişê guhertin hebû veguhestinek li kur hebû. Me pirtûkê xwe giş xelas kir ku di sala nû de yanî di projeyê min sala nû yanî 2022 divê tişne neh ez bişixulim. Tişne neh li pêş min ewlo yanî sîstema min ev. Baş e pirs te got yek berhem tenê hatiye çapkirin. Yê din çima nehatine çapkirin? Astengiyên ku li pêşiya te çi ne? Sedem çi ne? Berî her tişî astengiyê wellahî ez fedî dikim qal bikim yanî bes lê divê ez bêjim. Ji ber ne derdê em tenê. Derdê gelek nivîskarê ê Rojavan li Kurdistanê em bû deh sal virin. Yani ez çiqas geriyam darneşir. Wek darneşir ne metbaa mamosta ferqê heye nabêna darneşir û metbaa. Yani wexta em bên darneşir esbah ev kitaba dere Me'reda digere, me'redê dewlî bin digerin. Ev tişê Ser asta cîhanê tê va. Ha yani ev tişê me nivîsandî ez û xeyrî min divê xelk bixwînin. Heta nas Kurd kî ne. Kurd dema xwe dîkoment dikin ya dîkoment nakin. Di çi warî de çalak in? Ez geriyam dezgeha Arasterê min dî. Ew jî girtî bû. Jê pirê jî yanî ji wê pê ve min tiştek nedît. Ti dezgeh min nedîtin. Metbaa bûn bi rastî metbaa jî min qimîş nekir. Ew çîrokê xwe na û roman û tiştê xwe na ez metbaakî ez çap bikim û bes ji bo xatirê çend laykê Facebookê ji min re na min ve naxwazim. Ez dixwazim darneşirek ji ber min qonaxê penaberiyê dîkoment kirî diriyê va çîrokana û vê va va şanoyana û van romana re. Min dîkoment kirî. Bi rengê çapkirinekê ez kam cihazek Canon bibim cem xwe malê ji xwe çap bikim. Ne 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 ve dixwazim. Ez dixwazim xelk giş nas bikin ku kes ne hene qonaxê penaberiyê dîkoment kirin. Diriyê çîrokê rû beşê din. Ev kitab jî yek ji wan e. Me 3500 sal ez isbat dikim ku şanoya kurdî heye. Di merahilê xîlafatê îslamî ji Ebasîya de heta Umewîya de heta Osmanîya de ereb dibêjin ne ez dibêjim. Bi mesderên yanî ha. Ewan gotiye ino kurd di roja 21 de îhtîfalatê xwe çêdikirin sê roja li Bexdad û li vir û li vir bi cî yanî bi cî jî dikin ha. Bi vî rengî şêwe bi vî şengî giş şêweyê şano bû. Ev şêwe ji ber xwe nehatiye. Ev di Tiştek rakirine yanî ji ê berî xwe de. Berî wê jî bêguman tiştek heye heta ku. Heta ku ev. Ev çand û. Vî rengî. Heta dema nû. Tê vejandin. Heta dema nû ev belkî yek ji wan îşareta ino ev mesela serê salê û binê salê xwe dikin û weqir dike ew şano. Ev rengek ji rengê şano bi xelk vana giş dikin şano. Ê min ji veya bi rengê şano heye. Yanî li Efrînê dawetê wan heta nû yanî heta berî kêşa Efrînê dawetê wan divê şano erd bikirana. Şano beşek ji ji dawetên wan bûn yanî teqlîdek bû. Ino divê erdekî mesrehî çêkin, komîdî be, bi çi rengî be. Ev ji ku re hat? Qey berê tişek heye. E, fe me dîkoment kirin û 3500 sal ez ne kêmî feroniya me û ez ne kêmî Îgrîq û Yûnaniya me, ez wek wan im li ev proja min xelas kirî, ev pirtûka min xelas kirî, ez bi emanet teslîmî pispora dikim. Ku ser bişixulin û feretir bikin. Astê em heta vir. Hew, hedê em heta vir. Sînorê em heta vir. Min ji wer wek bingehek çêkirine, li ser wê divê hûn bişixulin. Hûn feretir bikin. Tekez zanyarî cem wan feretir in. Nexasim ev kesê zanko xelas kirin di warê dîrokê, di warê athar de li cem wan heye. Kan li ser wê bişixulin ve feretir bikin yani. Hedefa min ev e. Bêtir armanca min dû vê kitabê ku feretir jî bim. Baş e. Taybet ev lêkolîn yanî ji bilî berhemê te yê din heta niha nehatine çapkirin banga te çi ye, daxwaza te çi ye? Bi rastî ez bangê dikim çi yanî desthilata Herêma Kurdistana Iraqê kes nehene carna qelem pênûs bi xwe çek e. Ne kêmî çekê jî belkî rok ji roja ew ceng xelas be te çek davêt nema ka pêwîstiya te pê le pênûs wê berdewam be. Wê berdewam be heta ku em hebin. Ê baş e yanî biqas nivîskar hene biqas kesê ku huner cem wan e kan derxin hûn çima vana we guh paş kirî? Bira guh pêş bibin, guh bidin wan, guh bidin encamê wan, binê encamê wan çi derxistin. Ev pirtûka ez nikam çap bikim mamoste. Ez çap bikim bê ne ji bo min ez dikim nav xelkê bela bikim, na hedef jê ne ev e. Belkî ev xelkê bixwîne bê şixulê me bi şanoyê. Yanî kesê ê ku guhdana şano şano dikin, dîreka şano hindik in. Le nasnama min ji xelkê re yê, cîhanê re yê. Eno ez wek kurd min tiştek biçûk kir. Ev tiştê biçûk jî bê wexta ku herêmek em ê desthilatek pê rabû çap bike bi rengekî fere û rêk û pêk belav ke, nexasim kare ew kesê pispor têx binbarê ku hûn lêkolînê çêkin bi rengekî feretir li ser vê. Di berhemê min ê din jî çapkirin jê lazim e. Îmkanatên min tune ye. Ez xwedî aîle me, min zarokê xwe neşixuland. Min zarokê xwe da xwendin wek ku min xwend li vir. Min zarokê xwe em qet Bêguman jiyana penaberiyê bandor li te kiriye. Jiyana penaberiyê jî pir zehmet e. Em nikarim ez bavê heşt zarokan bûm. Pîreka min em heşt hebin neh hebin di mal de. Diya min jî li cem min e. Ez nikarim yani çapkirin ez bişînim kîja çapxanê wê viqa pere ji min bixwaz cem min tune ye bi rastî. Le min got ne xem e. Ew rok ji roja ê min î taybet in. Le ev pirtûka divê bê çapkirin ev yek û ew pirtûka a komçîrokê di warê geşepêdana mirovî de divê bi rastî wer çapkirin û wer wergerandin bi zimanê kurdî, latînî û a soranî û a badînî jî. Belê. Mamoste hêdî hêdî em berev dawiyê ve diçin. Serê kaniyê bo te çi ye? Serê kaniyê bo min bihuşt e. Bihuştek dergeh vebûye û û nebaş ketinekê. Bes ez bawer im wek ez te dibînim ez an bi serê kanî wê veger û ez ê vegerim yekê û ez ê ji serê kaniyê ez ê biaxivim ez ê bêm va ez giham kêşa ki wê biqede. Derîba her tiştê heye qey me jî derîbe danî ehlê serê kaniyê ehlê Kobanî ehlê Efrînê me danî le xuyayê ev bûyerê çêdibê ji me mestir e. Le wê dawiyek hebe ji her Tiştekî li pêşî heye û dawî heye. Ew jî wê dawiya wê were li bihuşta min e. Belê. Dawî pirsyar, planên te di pêşerojê de çi ne? Yek ji wan mişter got dibe ku şaxê xwendinê ez ê ser kar bikim. Tiştine din hene di warê geşepêdana mirovî çi radyo be çi televîzyon be ez ê xebat bikim. Ez ê hewldan bidim ku ez fere bikim hinkî. Mesaheta xwe ferq û ortaxa ji xwe çêkim, şirîk çêkim bê ku dibe ku em karibin yanî herek ji me yekî bigihîne baweriyekê di geşepêdana mirovî wê baş bibe. Yek yekî wilo dibe ku fire bibe. Belê. Gelek spas ji bo nivîskar, romannivîs, çalakvan mamoste Nûr Şewqî ku tu mêvanê me bû. Spas dikim ji te re û ji karmendê ARK'ê re ser vê derfeta we da min. Spas gelek ji we re. Spas dikim bi xêr. Temaşevanên birêz bi vî awayî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.